Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ragihand ku ew ê daxwaza sîstema federaliyê bo Sûriyê û cîbicîkirina wê di destûra Sûriyê ya nû de bikin. Di lêdwaneke taybet de Kamîran Haco, Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ragihand ku proseya nivîsandina destûra nû ya Sûriyê tanha bi şêweyekî fermî dest pê nekiriye ango nehatiye nivîsandin ji ber ku hîn jî prose rastî astengiyan tê. Rejîm û opozisyonê lîsteyên xwe pêşkêş kirine û şandiyê navdewletî Stefan de Mistura jî lîsteyeke wî heye, lê rejîma Esed lîsteya de Mistura qebûl nake. Haco amaje bi wê yekê kir ku hin mercên rejîmê hene, ji wan mercan, rejîm daxwaza guhertina hin navên lîsteya de Mistura dike, derbaskirina hin kesayetên xwe li nava wê lîsteyê bike da ku balansa komîteya destûrî bi aliyê xwe de bide. Herwiha rejîm dibêje ku divê serokê komîteyê jî ji lîsteya wê be. Serbarî ku dibêje divê civînên komîteya nivîsandina destûrê li Sûriyê bin ne li derveyî wê bin. Haco got jî ku ji ber van sedeman şandiyê navdewletî ji bo Sûriyê Stevan de Mistura xweşkar kişand. Derbarê rol û daxwazên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di destûra Sûriyê ya nû de, Haco tekez kir ku nivîsandina destûra Sûriyê yek ji pêngavên herî giring e û eger mafê gelê Kurd tê de hate çespandin, ew yek wê qazanceke mezin be ji bo gelê Kurd li Sûriyê. Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurdî lêdwana xwe de eşkere kir ku ew daxwaza federaliyê ji bo Sûriyê di destûra nû de dikin û ew nizanin gelo ew yek dê were bicîkirin yan na. Li gorî Haco ew daxwaz bi dîtinên hêzên navdewletî yên ku doseya Sûriyê birêve dibin girêdayî ye. Serkirdeyê Kurd Kamîran Haco di berdewamiya gotina xwe de got ku em ê ji aliyê xwe ve hewla bicîkirina federaliyê bikin û eger bi cî nehat cî ya herî kêm divê mafê gelê Kurd yê netewî û siyasî di destûra nû ya Sûriyê de were bicîkirin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê biriya Koalîsyona Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê wek pêkhateyeke serbixwe di nava desteya danûstandkar de di komîteya destûrî de beşdar dibe û hin kesayetên Kurd jî di nava lîsteya civaka sivîl û tîma rawêjkaran de hene.